Dewletekî wisa dewletekî mezin e ku her tim tenduristiya hemwelatiyê xwe dixwaze. Birayê min ê delal, ev dewlet dixwaze alîkariya we bike. Tu qe çi dikî silamet saete xweş in bûvê min. Spas abê. Ji kerema xwe re, tu dikarî hejmara nasnameya xwe ji birê xwe yê delal re bêjî? Ji ber çi? Em em dixwazin alîkariya we bikin. Ez wek memûrê dewletê her tim wekî dewletê dixwazim hemwelatiyên wî welatê bi tenduristiya xwe bijîn, em alîkariya wan bikin. Alîkarî? Êge dibêjin dewlet alîkarî nake. Werin lê binerin bi lê çawa dikin. Ka birayê min ji kerema xwe re tu hejmara xwe ya nasnameya xwe bide birayê xwe. 374. 374. 780. 780. 570. Yek, di, du, si, sê, çar û pênc. 3000. 3000 ceza min ji te re nivîsî birayê min. Ceza? Erê bûvê me. Tu çima derve xwarin dixwî? Ez Li derve xwarin qedexe ye. Ê li ku bixwim? Ma ji min re çi birayê min tu dixwazî biçe biçe mala xwe bixwe tu dixwazî biçe loqentê bixwe tu çima derve dixwî? Binêr li vê derê çi dinivîse? Derve xwarin qedexe ye. Ê te qedexe ye berê nivisand. Ê loqintê qedexe, li kolanê jî qedexe. Tu ji xwe mala min tune cihê ez lê dişixulim bi şev li wir dibînim. Ê wê demê loqinta bigirin. Heq navê Xwedê xwe dewletê rexne dike. Ma ji te re çi loqinta qedexe ye derve qedexe ye. He ji here mala xwe bixwe. Ê mala min tune. Ê wê demê here cihê xwe yê kar bixwe. Ê yaw min got heya biçim kar dirma xwe li vir bixwe. Hîn ve nebûye ez li hêviya wî Wele birayê min min eleqeder nake binêre. Aha lewhe li vê derê ye divê qedexe ye. Ez ê sê milyar ceza ji te re binivîsim. Ya ma meşê min yek û nîv ez ê sê milyar ji ku bînim? Ew min eleqeder nake lê ew maska te çima ber devê te nîne? Ê yaw ma min viya daxist da ku dirma xwe bixwim ma ez ê bi guhê xwe bixwim dirmê. Ez sê milyar jî ji bo wî dinivîsim. Ya meşê min yek û nîv ez ê ji ku bînim? Wele birê min min eleqeder nake ca ji kerema xwe re navê te çi bû? Navê xwe bêje ha? Sizayî. Sezayî. Sizayî Sizayî bi kurdî ye. Sezayî? Sizayî. Ew jî qedexe ye. Ew çima qedexe ye? Ma qedexe ye, navê Sizayî qedexe ye. Ya navê kurmancî çima qedexe ye? Ya birayê min navê kurmancî çima qedexe be, navê Sizayî qedexe ye heyran. Ê ji ber çi? Ê birayê min, em bêjin te li vê derê çar pênc heft mirov hatin ji vir re derbas bûn gotin wey eva ciwanekî çiqas aqil e, ilo navê te çi ye? Sizayî. Ey naveke çi xweş nîne. Ê wê demê tê çi watê hemwelatiyê me navê te hez nekirin. Ê em jî wek dewlet tiştê ku hemwelatiyê me hez nekin em jî hez nakin qedexe ye. Binêr aha. Ew kî ne ke ji navê me hez nekin? He? Qedexe. Ka nasnameya xwe bide min. Ji te kerem ke. Ha. Ev çi ye? Du milyar jî ji bo wî cezo. Ê ji bo wî çima? Ê binayê min ma ev nasname hemû hatine rankirin, nasname nû heye. Tu çima naçî ji xwe re nasnama nû nastînî? Yaw ez ê derxim birêz karim min biborin lê bi du milyar ez karim nasnama tevahiya gund derxim. Nasnama? Ha? Ê birayê me tê nasnama tevahiya gund çima derxî? Ez ê nasnama tevahiya gund çima derxim? Ê te gavek di berê got ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Na min negot ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Ê birayê min te hêja gavek din ji min re got te got ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Em e bêjim min got tu jî hema cî de ceza dinivisînî ma. We bihîst ne? Ji memûrê dewletê re qêriya. Memûrê dewletê re qêriya du milyar jî ji bo wî ceza te re dinivisî. Ez ê ewqa pere ji ku derê bînim? Wele min eleqeder nake. Dewletê vê karê daye min ez jî vê karê pêk tînim. Bila navbera me de be. Pir xweşa min diçe. Ya dike. Birêz karmend binêre. Min got ez durumekî bixwim heya biçim kar. Te min jî rê de sekinand û gora kêfa xwe tu ji min re ceza dibirî. Ê heq navê Xwedê te bi xwe devê xwe ve got birayê me. Ê binêre tu dibêjî ez diçim kar. Yanê çi? Yanê tu pereyan qezenc dikî. Tu dibêjî ez têm ji xwe re dirûma distînim. Yanê çi? Tu dikarî dirûma bistînî. Wê demê tu dikarî van cezayan jî bidî birayê me. Ya ma dirûm 5 milyon e 5 milyon. Ma em karin tiştê biha bikirin. Her tişt pir biha bûye. Wow! Yanê tu dibêjî li vî welatî devalûasyon heye. Devalûasyon tu dixwazî bêjî li vî welatî devalûasyon heye. Tu dixwazî dibêjî ekonomiya me ne baş e. Tu dibêjî eva hikûmet di dewletê re îdare nake. Tu dibêjî ekonomiya vê miletê ne baş e ne. Ya ez ê nikarim wî peyva bibêjim. Wah! Tirkî jî nizanî. Ji bo ku tu tirkî jî nizanî çar milyar ceza ji te re. Binivîse. Êga nenivîse ez gora. Aha min ji te re nivîsî. Bi ser ez navê te jî binivîsim. Oh. Oh. De kerem ke. Bi ser ez cezayê dinê jî bidime te. Bi ser ez cezayê dinê jî bidime te. Ah vana jî hilde. Derriya te vekirî be kerem ke. Bênamus. Oh. Bravo jî. Be meş bese bese bese. Tu dimeşî. Dimeşe ji memûrê dewletê re yanê dewletê re protesto dike. Meşa protesto dikî. Were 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 tu sa zû nikarî ji dewletê xilas bî. Were were. Me tu meş dikî sloganan jî davêjî ne. Ji bo wî jî ez çar milyar ceza ji te re dinivîsim bes e. Çar milyar? Nana bike pênc. Bik pênc. Tu rast dibêjî, tu hevalatiyekî pir baş î, ez ê bikim pênc. Ya bira jî dike pênc. Ya mîna helbesta ceza nenivîsîne. Hey, helbest me beçik û derket. Ev karekî cidî ye. Ez memûrê dewletê me li vê derê karekî cidî dikim. Binêre ez ê êdî cidî dîn dibim ha. Tu dîn bûyî? Na, dîn nebûm. Ha, ji bo ku tu dîn bûyî, milyarekî ji bo wî ceza. Ya xêr e vê care te kêm nivisand, he? Erê wele me çima milyarek nivîsand? Ji bo ku min kêm ceza ji te re nivîsand ez ê vê carê sê milyar jî ceza ji bo kêmdayînê binivîsim. Ji bo ku te kêm ceza nivisand dîsa ser de tê ceza ji min re bibirî. Erê erê wisa. Ê birê min tu jî binêre. Here ji xwe re bixebite, pereyan qezenc bike, here cezayê xwe bide. Birayê min ev dewlet me hemiya difikire. Anha tu ê pere bidî dewletê, dewletê jî me hemiya binêre birayê min. Na, ez nadim. Wah! Tu naxwazî vê cezayê bidî, ne? Şşş! Ji ber pirsgirêkên teknîkî derket. Hew, ji bo ku tu naxwazî wan cezayan bidî, ji bo wî jî ji te re pênc milyar, na çar milyar ceza dinivîsim. Ji bo nedayîna ceza jî ceza heye. Erê, heta ez du milyar dîsa ceza ji te re dinivîsim. Ha gelo ev ji bo çi bû? Ma ev du saete tu memûrê dewletê li vê derê egle dikî, tiliyê min westiyan. Eva tiliyana tiliyê dewletê ne. Tu nikarî tiliyê dewletê biwestînî. Binir, tiliyê min westiyan, du milyar jî ji bo wî. Ji ber westandinê dîsa tu ceza ji min dibirî. Erê. Binivîsîne. Deh binivîsîne deh. Bike deh milyar. Wala hemwelatî bi xwe însiyatîfa xwe dixwaze deh milyar binivîse. Ez ê ji te re deh milyar binivîsim. Bike 20. Hemwelatî. Bike 20. Ê hemwelatî dixwaze 20 milyar ceza, ez ê re 20 milyar ceza dinivîsim. Çil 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 bike çil. Elo. 50. Birayê min tu baş î? Elo heşê te serê te ye. Bike sed. Sed? Erê erê bike sed. Hela hela. Poskolojiya wî xerab bû wele. Wele divê ez alîkariya te bikim birayê min ka were. Ya em dewlet her tim alîkariya gelê xwe dikin birayê min. Ka were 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 were. Ha were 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 cem birayê xwe. Aha ka were were destê xwe bide. Eva îşlig eva gomleg aha were. Ah destê xwe tê de bixê. Aferîn ji te re. Dewleta me gomleg da min. Çi qeşik e. Aferîn. Sibê eyd ez ê sibê li xwe kim. Erê erê ez ê sibê ji te re tiştê xweşik bisînim tu qet meraq xwe neke. Tamam tamam. Aha. Ha bû baca çi xweşî li min hat newsa. Aferîn aferîn. Alo. Alo. Min got ew der nexweşxaneya dîna ye gelo? Belê merheba merheba. Ya wela em li vê ser vê cehda mezin in li vê derê ciwanekî belengaz heye. Poskolojiya wî xerab bûye. Ez bawer im ji ber pandemiyê ye. Belê belê. Ji ber pandemiyê poskolojiya wî xerab bûye. Em jî dixwazin alîkariya wê ciwanê bikin. Gune ye. Em ê bibin razî ne nexweşxanê. Eh belê. 5000? Bibore, tu hejmara bavê xwe dikarî bêjî divê 5000 bidin piştre em razî nin. Bavê min hejmara nake. Belê belê psikolojiya wî ne baş e. Ez ê niha malbata wî bigerim bila 5000 razî nin hesaba we. Ser çavê min. Em wek memûrên dewletê her tim alîkariya gelê xwe difikirin. Ser çavê min, ser serê min. Abê ez ê sibê werim ha eydaniya te. Erê bavê me erê niha erebeyê were te bibe te bibe ciyê lîstokê te ji xwe re were lîstoka bilîzî te. Werê werê werê. Rûnê. Rûnê heta ku hat. Wê kengî bê gelo? Ê niha were.